Silav, navê min Suryaz e. Ez ji xelkê Dêrikê me, Dêrika Hemko û em ev ji 2013 ve em li Elmanya ne. Ez li vê derê dixtoriya dirana dixwînim li Berlînê li Camia Charité. Ber xwendina xwe de jî ez ser social media me. Ez rastî bêjim te gelek rê hene hûn ser social media kar bike. Ez dixwazim jin û ciwanên Kurdî îlhamekî bidim we, ez motivasyonekî bidim we ji bo xwendinê ez dixwazim tiştekî baş bidim we. Armanca min no ew werin cem min bêjin min ez xwendin li bo min şêrîn bûye û rastî jî gelek alem tên cem min dibêjin çiva min ji binî ji xwendinê re nayê xwe em te dibînin xwendin ji bo me şîrîn dibe em gelekî hijê dikin û ev tişte gelekî Min kêfxweş dike. Ez vî karî ne bes ji bo xwe dikim, ez ji bo hemî jinên Kurda dikim û bi taybet ciwanên me. Ez dixwazim ji we re bim dengek û riyek ku ilham bide we. Li vê êvarê jî ez mihêvana qenata Rûdaw li programa Diasporê me û ez gelekî kêfxweş im.